Wekî hûn dizanin di vê demê dawî de di roja berê careke din dewleta Tirkê ya ku her tim ji em bibêjin dîayên xwe nebaş ji bona tevahî gelê Kurd, ji bona tevahî rêveberiyên Kurd, taybet ji bona seroketî careke din gotinek derxistin holê gotin seroketî yanî rewşa wî tenduristî ne baş e. Bi rastînî ev kiryarê dewleta Tirkê ne cara yekê ye, dubare dike, xwe dubare dike. Taybet di va rojên dîrokî de, di va rojên hesas de, rojên ku em bibêjin roja ji xwe Newroz nêzik maye, dixwaze derbeyeke li Newrozê bixe ji bona ku careke din gelê Kurd li sahên azad kom nebin. Dîsa em bibêjin girêdayî wê êrîşa li ser Efrîn me got dewleta Tirkê dîrokê xwe her tim dubare dike. Di hejdeyî vê mehê de êrîşekî bi hovane, êrîşekî bi tang û topan, bi teyaran li ser gelê Efrînê dihat. Xwest dîroka xwe dubare bike. Ya din çalakî heştî Adarê pir bi serkeftî bûn. Bi rastînî vê di vê sale de heştî Adarê dinya rakire ser piyan. Ji bona wê jî ew jî derbeyek bû ji bo dewleta akp. Yanî em dinêrin bi rastînî dewleta Tirkê netehemulbûna xwe Li hember va destkeftiyan, li hember gelê Kurd em nebên gelê Kurd hîro ne tenê gelê Kurd e, bi hezaran gelê ku bi seroketî de hatî girêdan fikr û felsefa seroketî qebûl dike. Bûna wê jî hîro xwest derbeyeke li vê xe, careke din dîake bi vî rengî derxist. Lê em belkî niha li vê derê jî çalakî tê çêkirin, wê çalakî me berdewam be hetanî agahiyek ji seroketî ne tevî ku Dewleta Tirkê got rewşa seroketî baş e jî lê em qebûl nakin. Ji xwe rewşa seroketî her tim di nava tecrîdê ye. Tecrîd berdewam e. Ji bona wê jî ji bona me em ti carî dilê me rehet nabe hetanî agahiyek ji seroketê me tê. Ji xwe edî me jî wekî hereketa jin me dest bi edîna Edîna ne tenê ku tecrîd ser seroketî re, em azadiya seroketî dixwazin, em dixwazin seroketî re azad jiyan bikin. Bona wê jî ne tenê erkê gelê Kurd e, erkê tevahî dinyayê ye, em dikarin bibêjin Rojhilata Navîn giştî ye. Ji xwe hîro xeteriyeke biçûk ser seroketî hebe ser Rojhilata Navîn tevahî heye. Hîro aramiyeke ku tê çêkirin dîsa bi saya seroketî ye, bi saya gelê Kurd e ya ku bi fikr û felsefa Rêber Apo di nava gelan de bela kiriye. Hemû gel bi hevdi re wek hev jiyan dikin, hevdi re hevdi hemêz dikin. Ew jî bi saya fikra seroketî ye. Ji bona wê jî em dibêjin xeteriya ser seroketî li ser em karin bibêjin li ser cîhanê ye, li ser tevahî jinan e. Ji bo wê jî divê hemû jin li kolana bin, hemû jin nava çalakiya de bin heta agahiyek ji seroketê me tê. Û banga min ji hemû dewletên navnetewî taybet ji CPT ye. Dibe bi erkê xwe rabe ji bona seroketî, dibe ku hevdîtinê bi seroketî re çêbikin. Êdî gel, gelê Kurd û tevahî gel dixwazin rewşa seroketî nas bikin, meraq dikin. Bona wê jî erkê herî mezin ji bona wan e. Careke din dîsa ez dibêjim hebûna seroketî hebûna Rojhilata Navîn e, hebûna seroketî hebûna her jinekê ye. Bo wê jî em ê di nava çalakiyan de bin, em ê di çalakiyê xwe berdewam bikin hetanî ku ne me got ne ku tecrîd ser seroketî re heta em seroketiya xwe azad di nava xwe de bibînin. Ma bê serok jiyan dibe? Na! Ma bê serok jiyan dibe? Na! Rewşa me bi rewşa serokê me re ye. Ne eyb û arek bû ji dinyaya tevayî re ku va serokê me girtin. Va 22 sal ne avîtine binê zindiyanan. Me pir û pir serok bihîstin, îsanê girtî û hepsî bihîstin, bes me ê hane bi tenê nebîstin û nedîn, me bihîstin û dîn. 22 sal in bes e ji vê dinyayê tevayî re bira serê xwe li me rakin, kesan caran sebî serokan, sebî pêxemberan ar bernedane cesetê xwe, ciwanê me ar berdane cesetê xwe, erşê dinyayê leqandin. Ê me bingehekî me heye, netewekî me heye, îsanetliga me heye. Ê me her her kesek di bin netewa me de ye. Ereb, Çerkez, Siryan, Ermel gişkî di bin vê netewê de ye. Em dixwazin Biratiya kê em dixwazin dostiya kê em dibên bes e ji vê mirinê re em dibên bes e dîna ji vê qetil'amê re ji vê koçberbûnê re rewşa dinyayê gişkî ê kurba însanana gişkî bi rewşê serok re ye. Heya ti azahî ji serokê me nebe, hetbûna miletê me tune, a gelan tune, a îsanan tune, hewandin tune, em e şev û ro li qada bin, li ser piya bin, hawara me time li pê serokê me bê û va miletê ku aştîxwaz bira gî serê xwe li me rake ku binêre rewşa serokê me, rewşa me bi rewşa serok re ye, em e şev û roye li ser piya bin, şehîd namrin, şehîd namrin, şehîd namrin.